Pêşiyên me dibêjin hemî çêlek tên dotin, hemî gotin nayê gotin û helbet mebestek wan ji gotina vê gotinê heye yan jî ji parvekirina vê gotinê heye. Mirov dema ku li civatekê be her gotin nabe ku tu di nava wê civatê de bêje. An jî ku di piçûk be ji yekî ji xwe meztir nabe tu her gotinê bêje. An jî dema ku tu mezin be ji her zarokî re nabe tu her gotinê bêje. Ji ber wê jî yenî li gor me û li gor şîroveyên me, pêşiyên me ev gotin bi vê mebestê gotine. Her çêlek tên dotin, bi rastî jî her çêlek tê dotin. Lê mirov gerek ha ji axaftinê xwe hebe, ha ji gotinê xwe hebe. Li her ciyekî yan jî li ciyekî guncaw, demekî guncaw û bi mirovên guncaw re gotinên ku bi kar bîne guncaw be.